Berê maye xewnê Kurd zeman naşikê û danayê to bê zeman naşikê û danayê to bê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin Medya û Keywîs Revîn, Dînîman û Fadîman her niştiman. Dînîman û Fadîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şêran, ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan. Ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Xortên tev hazir û amade ne, can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Temaşevanên hêja êvar baş, bi navê xwe û navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd li Sûriya an jî li Kurdistana Rojava ez xêratinê we dikim. Îro ro mijara me sînemayê. Sînema bi rastî ew jî beşek an cûreyek ji warê tore û çanda miletayê. Bêguman em Kurd jî gerek em bêpar nemînin di vî warî de. Mesela sînema gelekî bala me gerek bikişîne û dikişîne bi rastî. Di gel ku rewşek me yî taybet heye îro ro em li çar perçeyê Kurdistanê em di bin destê çar dagîrkeran de denin. Ew sînema kurdî jî ku hebe jî dîsa dikeve bin bandora Tirka, Ereba û Ecema. Lê dîsa jî taybetmendiyek me çêbûyê bi rastî di em bêjin di vê 50 salên dawî de an jî 70 salên dawî de. Wek em dizanin sînema berî 200 salî ji ana ve dest pê kir wek huner, wek em bêjin çavê sisiya ji bo gelan. Sala 1825 de Vîfon û Doktor Parîs du mirov bûn wa sînema çêkir di cîhanê de û paş re bela bû. Demek em 200 salî em paş sînema em manin lê dîsa jî me wek Kurd bê welat hege em bêjin digel em ser xaka xwe dijîn lê belê ne destê me de desthilatdariya wê. Dîsa jî me karek mezin kir, navên mezin di nav Kurda de belav bûn di warê sînema de. Em wek nav nabînin navên nû û navên kevin bi rastî rolak mezin lîstin. Hege em bêjin Yilmaz Gunê bêguman ew mirovekî cîhanî bû, dilovaniya Xwedê li ser tiştekî balkêş pêşkêş kir. Erê filmê wî ne Kurdî bûn lê naveroka filmê wî hemî Kurd bûn, sînaryoyê wî hemî Kurdî bûn. Mirovên wî xurista golê çêdikir, cihê filmê wî hemî Kurdistan bû. Behmen Qubadî ew jî mirovekî hêjayî û gelek filmên bi kwalîtêt bi rastî li dar dixe û çêdike. Li cem me Kurdistana Rojava navê Mano Xelîl hat holê di vê dema dawî de û bi rastî jî kurtefilmên wî min dîtin balkêş in. Hinek yanî em bêjin di asta di astekê taybet de ye û tiştekî pîroz e. Li Kurdistana Başûr navê Haşim Zeman hat holê, navê Huner Selîm. Me dixwest wek mêvana me ku em bêjin yekemîn jina Kurd di warê sînema de kar kiriye lê berî wê yek hebû û gelekî navdar e û heyî jî heta ana jî heyî navê Semîra Mexmelbav bi rastî filmek çêkiribû bi navê Depê Reş gelek bi ser ket û giya warekî cîhanî. Ji bilî wilo gelek filmên dokumentar çêbûn li ser destên hunermendên Kurd, derhênerên Kurd û ew jî cihê balkişiyê bû. Kêmanî em li ser medya Ewropî dibînin ku gelek filmên dokument hatine çêkirin bi destên Kurda û bi navên Kurdî. Wek filmê dawî eger em bêjin Exewat Sîlah an Biraderên Çekê an Çekdariyê filmekî balkêş bû û filmekî cihê xwe stend di medya kurdî de û medya di hin wara de jî di medya cîhanî de. Filmek vê dawê derket cihê mixabiniyê bû. Îraniya film derxistibûn ser Kek Mesûd Berezanî û ser wekî dî jî ser Pêşmerga ku didan xuyakirin hemî serkeftinên Kurda li dijî DAIŞ bi alîkariya we bû û di wî filmî de jî fokus dikin li ser Zilamê xwe yê hat kuştin ku ew yê herî lehengê mezin bû. Em ê dawiya programa xwe belkî em li ser wî filmê jî hinkî rawestin. Û bêguman filmên kurdî hebûn gihan merhela ku bên binavkirin di warê xelata Oscar de. Wek nimûne filmê filmê Merdan Kurdish Pêşmerga Merdan Pêşmergê Kurd bi Merdan. Her wekî dî jî Bayê Reş ew jî filmekî Kurdê me yê Başûr e. Ew jî hat binavkirin wek gotêkeve cirîda xelata Oscar. Filmên hevala me îro ro mêvana me Mizgîn biborînin Nisrîn Nisrîn Ebdîn e. Di filmê wê yê xweşik çêkirine wek ku hûn li bakrûna min li paş min dinerin di filmin filmê Dojeha Sar e The Cold Hell wekî di jî filmê diwemîn Pêşwaziya Mirinê Death Reception. Em ê li ser va jî biaxivin bi hevala me yê hêja Nisrîn Abdîn got tu amade be em karin silavekê germ bi navê xwe û navê temaşevanan. Nisrîn tu bi xêr hatî. Helo sehla ser çava xêr hatina we jî dikim. Îşev em gelkî kêfxweş in tu bû mêvana Peyv TV. Û li em ê li ser hunera te biaxivin, li ser kar û barê te û wekî dî jî jiyana te. Bi rastî min gelek tişt negotin, ez karim vê bêjim, hevala me Nisrîn Xan ji kurdê me yî Rojavê ye, xelkê Dêrikê, Dêrika Hemko ye ez neşaş bim, ne wa? Belê. Û demek demek baş jî li Kurdistana Başûr dima. Destpêkê xwe weke gotî bi xêr hatina we jî dikim hemî mêvana ku îro yê ku layfê de jî û peyv TV jî inşallah serkeftî bin. Bi rastî karekî gelekî pîroz e. Destpêkê destxweşiyê li te dikim êno bi rastî ev e wekî gotî malbateke îhtîmala em bigine hevdû hunermend em hevdû nas bikin xelkek me nas bike yan em gelek hene em wan nas nakin em wan nas bikin. Dest baş rastî karekî gelekî pîroz e. Serkeftin inşallah. Spas Nisrîn Xan em ê hewldanê bidin ez û te em ê şevekê xweş derbarî sînema em ê li dar xin û çi pirsên temaşevanên me yê hêja henin derbarî hunera sînema bi gelemperî hunera mamoste Nisrîn taybetî ku pirsên we hebin derbarî hunera wê, derbarî filmên wê hûn karin pirsê xwe bikin. Em ê wa jî bînin ziman û em ê ji mêvana xwe yê ezîz re em ê wa pirsa bikin. Nisrîn tu amedî ez dest bi pirsê xwe bikim. Kerem ke ew gotiye em ê îşev mêvan in û em hazir in ji bo gotinê hev ka çi sualê hev kî pirs hebin Em hazir in bersivê jî bidin. Belê. Belê Nisrîn Xan pirsa min ya yekem ew e çima sînema, çima derhênanî? Yanî jinek wek te dixwaze xizmetê ji miletê xwe re bike. Gelek cûre hebûn yê dîtir. Yanî çima tu nebû rojnamevan te karîbû gelkî ser miletê xwe. Yanî mesela sînema ne hesan e tiştê ez dizanim. Gelek serborek ezmûnek mezin jêr divê, gelek pere jêr divên. Taqimek mezin ji vê meselê divê heta ku yek kare vê meselê pêk bîne. Û ca te yekser jî tu bûyî derhênena filmên filmên kurdî. Gelo dîsa ez pirsa xwe dubare dikim çima te ev pêşeye an jî ev mehne te hilbijart çima ne mehnek dî? Rastî destpêka min ku ez ketime di nav vî warî de Min berî karê îlamê dikir. Teban bi rengekî ne tu bêjî yanî zêde bes ema dema ez hatime Kurdistanê Eqlîm Kurdistan Başûr ez nav awarê Kurdistanê de min kar kir. Ez bîm beşek ji ragihandina ji derve meselen xelkekî ji derve hatiba meselen me yê arî wa kiriba film me yê çêkiriba min dîte zehmet bi rastî min zanî zehmet e warekî gelekî gelekî zehmet e. Yani ez bêjim zehmet bîn yani got bêje sînema bi rastî yani gelekî zehmet e bes hema her domahîka wê jî xweş e. Min ji ber çê got ez bibime derhêner rastî derhêner jin nebîn û hebîn got bibine rojnamevan hebîn got bibine muhamî hebîn got bibine doktore bes sînema gelekî xelkê xas jin xwe nêzîk nedikir. Ji ber hindê min Yani min got xilas ez ê karê sînema bikim. Heke ne min necah dît baş e, min necah jî nedît ez ê dîsanê karê xwe yê dî bikim. Ez dibêjim hemdillah yani yekem film min serkeftin dît. Belê yani ew ezmûna te di vî warî de hebû te xwendinek kiriye derbarê sînema. Min nexwendiye sînema. Bibûre pirsa xwe temam bikim. Yani dema ku yek hej tiştekî dike zanim tu mirovek çalakvan e û gelek karên baş te jî kirinin. Dema yek mirovek hej tiştekî taybet dike li ser dixwîne di xwendina wê dike ezmûnê kesên dîtir weko analîsêr dike tîne ber çavê xwe da ku ezmûnek baş serborek baş cem çê bibe paşre dirê îja warê praktîkî filmê xwe çê dike an jî dibe derhêner. Dema mirov karekî dike taban mo zanê netîca wê çi bê. Netîca wê îhtîmale îcabî bî yan selbî bê. Dema ez rajme karekî ez wisa rajmê de karekî ez bikim ez dizanim seda sed îhtîmale ez feşelê jî bînim. Çunku feşel pîşeya te heye diyar e. Eger te nekarî feşelê jî bînî îhtîmale te necahê jî bînî. Warê sînema gelekî zehmet e, gelekî giran e. Rastî dema ez dibêjim wela ez ê hewl bidim ji bo sînema, yanî sînema min hesanî nedîte rastî. Vê domahekê de yanî wextê ez dibînim wek jin ez karekî li ser sînema ez bikim, karekî ez dibînim ez ê rîsala xelkê xwe ez ê bigînim. Ema nav em bêjin em ê wek jinek Kurd mistehîl e ku ez li welat tu zanî yanî em nav Mesela gelek hunermendên me yê Kurd hene mesela em ê navê wan jî bînin Ebdurehman Ala Reşî, Xalid Taca ev hunermendê herî mezin rojekî negotin em Kurd in. Yani mixabin yani ino belkî îhtîmale çend meqte'ê we hebin bêjin ino em Kurd in. Domahek ma ji bo çi ye ez ê bikim wextê ez îro li wê bêjim min kar bikir ez berdewam ser karê xwe û ez ji bo kurdiyatiya xwe ez nekim min dîte min nekarî bi ev karîha min zehmetî dîte li welat rastî ji ber hindê min başûr bêhtir azad bîna xwe dît. Belê Nesrîn Xan wek got bîne me ji bîra kir em silavekî li hemî temaşevanên xwe bikin temaşevan hêjan in navên hêjan in cihê rêzên in Taha Bêcanî dostê min û te pirsek baş kiribû ez bawerim bi tîpên aramî nivîsandibû tu karê berçavkê xwe deyne berçavê xwe û tu bixwîne her wekî dijî her wekî dijî gelek xwişka Zeynep Cegar silav û rêz Abdulbaqî Heslêman silav û rêz hemî kesên temaşevan mamoste Brahîm hemî hemî kesên Belê ka ta he çi dibêjî ka te ji me xwendan Belê kak Taha jî silavê min jê re hene. Ew jî ewî jî karekê vê gotiyê dike yanî ji bo kurdiyatiyê. Her însanek ku karekê ji bo welatê xwe bike bi rastî rêzî jê dibirim. Gelekî yanî muhim e. Ino her însanek ji me wek em teyrek her bin kulê em kar bike ji bo karê xwe yê kurdî. Belê mamoste Abdulbaqî Hac Silêman tiştekî dibînî nivîsên zimanê Erebî. نحيي ضيفتك الكريمة نسرين ونسألها الكرد عامة يحبون الفن السابع. بێگومان تو عربي باش تتزاني بله ويهتمون به ولكن الأفلام الموجودة على الساحة لا تري لا تروي هذا التعطش لهذا الفن. هل هذا سبب تقصير حاملي لواء هذا الفن أم سبب الظروف المحيطة بمجتمعنا علما بأن هذا الفن أصبح صناعة فاعلة في عالم الفن؟ معناه من بله بگوری بس دقیقه بێگومان gelek pirsê me hen camêrên ezîz ew yek ji pirsê me bû jî bes dîsa jî karê xwişka ji hevala Nisrîn Xan bersivê bide. Kerem bik fermo. Min ha berî ha jî got ew camêre rast e xeberî wî ye. Hene yanî got vî karî rakin û bişuxulin bes heke yek jê deem nebê deem nîne bi rastî ji bo sînema yanî mixabin ino piştevan nîne ji bo sînema. Yani jî mesela bo jî wek wezaret rewşenbîr heke tu herî yanî nîne mesela derhêner gelekî heyîn nikarên wê teqetê lazim e te munticek hebê te sponserek ji derve tu bînî heta te bi karekî bikarî tu encam bidî li nav welat. Ya yanî wekî em bêjin em wek Kurdê Rojava em nikarin li welat va kara bikin. Him siyasetê ve girêdayî ye û him îhtîmala derfet ji me re nebe em her wa kara jî bikin. Mesela ez ê bêjim ez ê herim filmekî çêkim. Ka were filmê te li ser çi ye, ji bo çi ye, îhtîmala muwafeqiyê jî nedin li ser. Ev jî nuqtek gelek muhim e. Ji ber hindê astengî ya ya herî giran heye. Nîne yanî ez bêjim te astengiya mezin ev e piştevan nînin, ev e alîkarî jî ya nîne û ev e jî em ketine di warekî siyasî de. Yanî gelekî li me teng kirine bi rastî. Te tiştek bala min kişand Nisrîn Xan tu bê yanî yanî cî henin goşter bêjin na tu nikare vî filmî li dar xe an çê bike. Taban. Dema gotin Kurdistanê bû divê tu muwafeqê bistîne yani ji wezareta çandê. Vê vê nuqtê jî gelekî muhim e dest xweş. Mesela heke tu filmekî çêkî çênabe mesela ev e mesela Wezaret Rewşenbîr wê mitabaa vê filmê bike heye yani cihetê hikûmî yani muwafeqê nadin te heta bizan mesela em bêjin wek niha gelek filmê îhtîmala tu werî filmekî çêkî dijî Kurda mesela û tê rakî û em nezanbin lazim e lazim e paristina filma jî hebî. Yê min elhamdulillah çê astengî ji min re çê nebiye. Ino min karê xwe yanî bi rizgarî dikir. Min zanî mesela min rîsala xwe danî ino ev babetê filmê min ser vîye ser vî tiştê û paşî muwafeqe dihat. Gelek derhêner hebîn filmê wa ez dijim ji derveyê welat dihatin. Dema kîtaba wa diçû dezgehek hikûmî dima sê heyv çar heyv yê min nedima yanî elhamdulillah ino min sê roj çar roja de yanî nabêjim te ket derket ev heftîkî de min muwafeqa xwe danî. Çimku min tiştekî yanî çêkim tiştekî nîne ez xelatîkê bikim. Ev e nuqtekî gelekî muhim e te behsê kir rastî hema her cihekî jî bê her cihekî jî bê lazim e yanî paristin hebê li ser va kara. Belê yanî hûn hûn sînaryoyê film hûn çînin wezara rewşenbîrê? Senaryo jî heta em nadin em bes fikirekî besît danin ino ez ê bêjim ez derhêner Nisrîn karekî ez ê rabim filmek min li ser vê yanî muxteserekî ji nav filmê xwe tê bêjî Paşî ew ê dûvçênê pey filmê te bikin. Dûvçênê dikin nû ka ev filme ji bo çi ye? Hene nîne bêjin te mesela ema rastî yanî hindek derhêner hebîn yanî em navê wan nikarin bînin jî. Min û xwe min ço yanî nav ware kar kir min dîte tiştekî ne rast dirist dikin. Tiştekî ne waqihî tînin mesela ez ê bêjim ez îro ez Kurd im tu min nakî Kurd. Baş e ez ê ser vê xakê Kurd im ji bo çi tu min nakî Kurd? Yan jê bes hatî bes filmê xwe çêkî û tu herî û paşî te çi feydê nadî ne welat û ne feydê didî xelkê min jî yanî. Mixabin yanî ev tiştek gelekî muhim e û min divê hebê jî yanî ji ber tiştekî gelekî deqîq e. Çima wezaret rewşenbîr cihê wê ji bo çi ye? Ji bo eva tişta yanî. Belê. Yani ne wa piştevaniya te nekir ne ji ber got jineke û jina yekemîn belkî em bêjin li Rojava û li Başûr di filma de kar dike an jî bûyî derhêner. Belkî ew jî hez kirin yani wek jin piştevaniya te dikin. Piştevanî yani bêjin wek wezaret rewşenbîr filmê yekem çi alîkarî nehat. Filmê min ê doyê jî yanî wekî bêje no wacibek e ku alîkarîkî besît yanî nabêjime te no nayê gotin Hesan bêjin bes elmuhim baş bî yanî mesrûfek baş bê serf kirin ji bo filmî. Belê Nisrîn Xan gelek pirs ji mer tên û silav û rêz ji hemî temaşevan careke dîtir. Xwişka Reqiya silav û rêz. Kek Hejar pirsek kir ez ez ê bersiva wî bidim dibe têkiliyê yê bi gelek hunermendên an derhênerên rojava li Elmanya henin gelo têkiliyê te li gel we henin? Tu karî bersivê bidî bes ez dikarim vê bêjim min gelekî taze yê li Elmanya ne tu nû hatiye Elmanya. Ez nû hatime Elmanya û ez dixwazim têkilî hebê li nav hunerê mesela xas wek derhêner bes tu zanî piçekî nuqtek heye Daimen derhêner xwe dûrî hev dû dikin. Yanî he, yanî heke nêzîkî hev jî bin sînema de em di karî de piçekî dûrî hev de minafese heye. Yanî Ew çi ew çima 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 ez nizanim min jî ez geram li vê nuqtê ez bigerim ji ber çi yanî mesela ez ê bêjim wek tu hevalekî ji xwe re çêkî ino tu xwe re kar bînî nîne. Ino derhêner çunku ew jî tumuhî wî hene. û munafese jî. Zane Nesrîn Xan ev ê nivîsandî bo bêya ser nivîskarkî me yê Bakurê Kurdistanê yê tişkî balkêş dibêje dibê gelo wê bikaribê pirtûka min ya li ser zîndana Diyarbekirê bike fîlmê sînemayê ewî do ez wî li gel hev do axivîn ev fîlmê wî Yûnanî ya kirî fîlmek. Kirî filmek ew pertûkek wî heye Gardînya bûyî filmek îja bi rastî wek sînaryo jî dibe filmekî gelekî xweş heke di bala te de hebe kekê bû bibe ser dostê me ye em ê bikin mêvanê xwe hefteya bê. Yani ew dixwaze filmek wî heye qisetek yan jî daniye çawa mesela sînaryo Pertûka wî heye pertûkek wî heye romaneke li ser zîndana Diyarbekir çawa miletê me yê Kurd ew têkoşer û şervanên Kurdên Bakur li dijî rejîma Tirkî derketin û çend sala di hepsa diman, di zîndana diman û çi êş û astengî û azarî di duya zîndana dît. Dibêje gelekî xweş e. Gelek muhim e nuqta wî. Bi rastî min hebî, min sînarek danîbî jî em dikarin heta wadih e ez bêjim jî li ser hunermendeka Kurd Me danî bî em navê jî nika ez naxwazim bêjim navê wî jî bes ew derhê ew hunermend zindanê de bî hunermendeka dî hat dengê wê bir ji xwe re yanî bes DJ danî û dengê wê dibir ez gelekî pê miteesir bîm rastî heta min tensîq hebî jî êno ez vî karî bikim wek ev birayên hat bêje jî yanî gelekî gelekî rast e êno em tiştekî heke me kir em kar bes eve mişkile sponsor me nînin Ji heke me derfet dît înşeallah me bikarin wî bibînin û em ê pertûka wî jî bixwînin ka me fekir wê çawa bê. Bele bêguman gelekî spas. Em ê vê komentarê jî bixwîn ji kerema te re. Keke Xurşîd Elewî hevalê me yê hêja di kontrolê ew komentara datîne. Silav û rê ji bo wî û ji bo keda wî. Digel ku ji êlekê em navê wê êlê nabêjin. Kêfa wî tê ku em jê re bêjin tu aşîtî yî. Ez dixwazim ew komentara vê bixwînim dengê pêşmerga me ez bawerim kek wayî daniye xûkim şevger hovek helbizvanê me hêja الأخت نسرين تألقت بأعمالها وأنا أشهد لها كانت لها علاقة ووجود مع البيشمركة وناشطة في مؤسسة البيشمركة العالمية. هەر بژی نسرین خان ئەمێ هەنەکی فیلمێ تە کورتە فیلمێ تە یê dojeha sar an jî cehenema sar em ê pêş temaşevanan bikin û paşre em ê li ser berhemên Nesrîn Xan biaxivin. Temaşevanên hêja em ê silav û rê ji bo we teva ji bo hemî kesên ku komentara dinivîsînin em ê hinekî li filmê wê pêşî binerin em hêvîdar in ku bi dilê we be. Birayim dermanê dayika min nema. Mano, em texî bûr em biçin kar. Tamam dihêm. Birayim tu çawa çî ji xwe bê xwar? Çavtir cam bê. Ez ê biçim baş e. Mano. Mano. Te xêr e mano. Ewê xêr e. Seydoyê ne sax e. Li sax e bo çi hatiye şolê? Li bo hatî şolê? Baş e Nisrîn Xan, filmê te 17 deqe ye, ev kurte film e, tiştê ez dizanim. Bi zimanê Kurdî diaxive, tercemî Îngilîzî bûye. Ez bawerim li kampa Domîz hatiye lidarxistin. Kampa Şerya. Çay, okey. Em dixwazin tu ser vî filmê hemî biaxivê. Sînaryoyekî nivîsandiye, derhênerî bi çi rengî hatiye kirin, kî spons kiriye ev filmê ha, çima ev film taybet li ser çi ye, naveroka wê li ser çi ye, ez hêvîdar im gotî te vî bînî ziman. Fermo. Destpêkê sînaryo hevalek min ew jî karê sînarîks e, Nisrîn Hesen. Ew ê sînaryo danî. Em destpêkê min xwest ez filmekî çêkim. Teban fikrek min hebî li ser çimku ez nav penaberê di Rojava û ez him jî penaber bîm nav penaberê di Rojava de. Yanî muanat gelek min pîşe çavê xwe dîtin. Destpêkê yekem film min got ez ê li ser penabere çêkim. Yani li ser jiyana me ya Kurdê di Rojava û çawa meselen em tên em çi hat serê me erê rast e gelek dergehê baş ber me vebîn bes him nexweşî jî hebî. Mesela ev kurek dêjinê mano kurek jî bab hinda bibî di herbê de nav şerî de dek jî muaf bî wek te dîtî di nav filmê de. Yani nekarî ino kur jî nesax bî yani him sê ji malekî yani nîne bes ew muînê wê malê ye lazim e ew mal ew ava kî. Taban lazim wê rojê dermanê dayika xwe bînê nikarê wê rojê yê xwe jî bînê dayika xwe bînê tehemil dikê dermanê xwe naxwê ji yê dayika xwe ji bo wê roja û nexweş e jî taban zanî xwe yê şixul jî yani piçekî hişkin yani ji nahiye baş e te nexweşî ji bo çi te hatî şixul. Ser va babeta eno nizam te nedîte film temam em ê inşallah rojekî em ê daxin nêzîk ne dûr em ê film daxin alem jî bibînin bêhner jî bila bibînin çimku heqê xwe ji festivala jî wergirtiye. Film bi vî babetî me kar kir ser. Min xweste ez li ser penaberekî çêkim ew penaber jî Mano bî. Yani bes. Belê. Kî spons kir filmê we? Te got te behsa mehrecana kir. Ke çi mehrecanê gelo xelat wergirtin an na? Taban yekem film bî û yani min bawer nedikirin û gelekî bikê hestek 28 mehrecan geheşte 28 mehrecana. Niha jî heyvasiya li Silêmaniyê werê erdkirin roja îda jinên bijin Îd el Mer'a û ew film heta nûke jî digere yanî gelek xelatê baş dest xwe anîn. Yekem xelat zêr min wergirt ji Mehrecan Wasit li Bexdad. Paşî merteba doyî jî min caize dîsa wergirt wek muxric ew jî li Diyala. Yê dî jî film Mexreb tekrîm baş stand û li Tunis stand tekrîm. Li gelek cihê dî jî yani tekrîmê baş hatin wergirtin. Ino film erê kurd bî bes da xuyakirin ji xelkekî re film ser çi bî yanî. Gelek xelk pê esirîn yani dema min sînema li Hewlêrê min film bire vîstevalê taban Dihokê ji yekem erd li Dihokê bî mehrecan Dihok cara doyê li Erbîlê xelkekî xerîb hatibî rastî dema ji qaê derketin kirine girî yanî hêstirê wan hatin xwarê got em gelek yani gelekî pêşan Ev biçe çavê xelkê biçekî nexweşî dîtin nav fîlmî de. Bi rastî waqe ev yanî min zêde wek em bêjin sponser bi rastî kesî sponser nebîn êno ez wek derhêner nû bîm û kesî kê bawer kê mesela ez ê filmekî çêkim nebîn yanî ew jî wek ku ez sponsera film bîm hindek alîkarî yanî min anî ji malbata xwe ji xelkê xwe yanî bes ev e. Nisrîn Xan dema ku tu dikeve mehrecana de û filmê te pêşkêş dibe gelo bi çi navî bi navê Kurdek ji Sûrî an muxricak Sûrî an jî na derhênerek Kurdî Kurdistanî bi çi rengî tu bi wê navî dikeve mehrecana de? Dema ez film dirêkim ez dibêjim teban wê bêjine ka paspora yanî cewaza te tişkî eslî teban ez dibêjim ez Kurda Rojava me ya Sûrî me tê xuyakin heta piçekî nexweşî jî min çêbî ser vê tiştê jî min nekarî ez herme yanî derkevim herme Bexdad ji ber filmê xwe çimku min gotine ku xelat wê wergirê seda sed min nekarî ji ber çimku ez penaber bîm. Heqê min nebî ez herim. Heke ez çûbam jî îhtîmalê îqame min ji min hatiba wergirtin û piçekî nexweş bî ji min re. Piçekî ez êşam aciz bîm dîsa hevala raşte xelatê ew mişkile nebî. Bes ew nexweş bî ji min re got gotine min çima te gotiye ez kurd bim em ê caîzê ji te sehb bikin. Rastî ez gelekî pê êşam. Min jî got temam dema hûn caîzekî ji min got na got te elam kiriye eno ev filme ji bo Kurdistanê te sefha xwe de aniye xwarê. Min got min sefha xwe de aniye wek jinek Kurd taban em ez xwe nakime bes ji Rojava ez xwe resmîm ser her çar parçê Kurdistanê. Ez Kurdistanî me. Ez Kurd im yanî çimku min risala min û ev qa karê min û bezandina min ji bo çi ye? Ji bo karê min ê sînema ji bo navê min ê kurdiyatî ye yani ne ji bo tiştekî dî ye. Ez dîsa rêzê li hemî cîheta digirim mesela em li her kesekî digirin bes nexweş bi min jî got temam sehib bike caîzê û ez jî zêd postekî bîn me xwarê û hewe caîza min sekinan. Ji ber çi ye? Ji ber ez Kurd im. Dîtin piçekî ez ê nexweşiyê ji ware çêkim. Rasan dîsa îhtîzara xwe ji min xwestin û caîza min ji min re dêkirin. Bes di vîdeokê de heye te pêşkêş dikin ser vî filmê te yê Dojeha Sar, Cehenema Sar. Dibêjin xelata yekemîn derhênera Sûrî Nisrîn Abdîn wergirt. Em karin Tamam Mehrecan Mehrecan em karin wê vîdeo binerin deqekê bes û em ê paşê vegerin. ثلاثون فيلما شاركت في المهرجان قسمت إلى فئتين الأولى للأفلام العراقية أما الثانية فهي للعربية والأجنبية التي خطفت جائزتها الأولى المخرجة السورية نسرين عابدين عن فيلم جحيم بارد يليها ثانيا الفيلم الهندي كوفي نايت أما المركز الثالث فذهب للفيلم اللبناني مش معروف. Belê Nisrîn Xan, wek ku te jî bihîst navê te kirin derhênera Sûrî. Bêguman yanî yek dîsa welat wek welat hatî. Muxrica Kurdî ye Sûrî. Na me bi rastî tiştin wa veger hinkî pirsên temaşevanan ez bawer im xwişka Narîn ew jî gundiya te ye an jî bajariya te ye ji Dêrka Hemkoyê. Narîn ew jî helbestvanek û hevala me ya Yekîtiya me ya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanan ye. Dibê xwez Slavê te ganê bêguman. Dibêje xwezî tu rêdanê bidî ku ev fîlm li ser kanala Peyv TV bê weşandin. Wê ew derfet hebe Nisrîn Xan ku ev fîlmê te meselen kurte fîlmê te yê Mano an jî dojeha sal. Em xizmet belê kerem kin çi mişkile nîne. Her bijî mana te rojeke me têxin planê xwe di gel ku 17 deqeyê. Kanalê bîm keyfxweş im ino îro gelek hunermend tên, gelek çalikvan tên, gelek xelkê yani çavekî mezin dipekinê. Baş e em ji bo çi kar dikin? Em jî ji bo vî tiştê kar dikin û em hazir in jî çi mişkile nîne. Gelekî baş e. Em ê werin ser filmê duwemîn Nisrîn Xan. Filmê te yî dirêj yê ku 85 deqe ye. Ez bawer im te li ser DAIŞ çêkiriye. Çi cudabûna vî filmê te yê ku te çêkirî li ser DAIŞ gelek filmê ser DAIŞ hatin çêkirin. Yanî ez karim bêjim em wek li Ewropa xwerî dibin li ser medya Ewropî Her demekê te dît filmek daxistin li ser DAIŞ û gelek bi rastî imkaniyatin dexim wek bêjin mezin dixin wa filma di filmekî gelkî xweşik heta seriyek heye li ser Netflix jêr bêjin ew reşikên şevê tişkî wilo yê navê tiştekî Xefafîşê lêl Mihemedî tî ye. Tişkê xerîb be. Wekî dî jî filmek vê dema dawî li ser rojane in. Heta Swêdî gelek film çêkirinin çawa em bêjin Ereb Kurdên Erebên Kurdên yê li vir taybetî Ereb gelek diçûn dibûn DAIŞî ji Ewropa çûn dibûn DAIŞî ser wa çêkirinin. Filmê ku te çêkirî bi navê Pêşwaziya Mirinê. Çi cudabûna wê heye? Dikarê nekî bi gelemperî ser vî filmî biaxive û çima ev qasî dirêj e? Kerem bike. Tamam. Filmê Pêşwaziya Mirin filmek waqiî ye, ne filmek ez bînim wek te. Em niha behsê va derhênera bikin ger dema perenê dexm tîne Kurdistanê filmekî çêkin. Taban ne ser me çêdikin, tên ji xwe re çêdikin, ji bo welatê xwe wê baş e, wê tişt nabixine di nav de. Pêşmerge ne îhtîmale daxil bikin, îhtîmale Em bêjin heke her ne Rojava jî meselen wê şervana daxil bikin wê elmuhim hedefa we çi ye? Hedefa we filmekî wa ye yanî bil exîr ew munticê filmê xwe ne û ew dexameta wa pera jî dîsanê sêqat li wa vedigerê jî yanî hek muntic bê û hek ema ew filmê min bi rastî min ew ew fikir nebî ên ez ê filmek çêkim ez ê bes min rastî filmek waqiî min çêkir. Ew filme jî taban wênegerek gelekî hêja ez silavê min jî jê re hene kak Mîzar Mîkaîl ew misewirek gelekî jêhatî bî di nav şerî de min wî me me xwest em vî filmî çêkin. Min gotî de yanî ew vîdeoyê şerî ez lazim e yanî teqrîben min 400 saet bes vîdeo min kom kirin. Ji nav wa vîdeoa min dîtin gelek tiştê baş jî hene û ne baş jî hene. Paşê em temam em dest kar bikin me dest kar kir. 2014 heta 2017 ev film mistemir yanî em dîv bîn yanî min dikarî mînim heta du sal sê sal dî jî. Çimkû wextê ez îro pêşmergekî tisewirînim pîreka wî zarok nûka zikade ya nûka dibî piştî sê salan nûka min diçû Min seredana wê malê dikir, min dîsa ew zarokek dî ji wan çêbûye û jiyaneka dî, min fedkir ka wê çawa bê jiyana wan. Bes min dixwest ez filmî çêkim ji ber yanî xilas yanî demek jê re vî şer nema. Film Pêşwazî Mirin filmek waqiî ye, ne derew e, ne min çi cihetî meselen ez bêjim wela min ji vê derhênerî ji vî filmî min aniye no. Hemî waqiî ye. Hemî hedesê şer e, şerê DAIŞ, hicûm kirine Kurdistanê, çawa çêbûye. Yanî şope şope. Em nav fîlmî de bîn û em şope şope em qeyd diketin. Em nabêjin wellahî em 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 zêde teebîn rastî. Û ew jî bê qismet ji me re got me xilas jî kir. Yanî min bawer nekir wê xilas bê jî. Belê. Yanî sînarîstê wê kî bû ev sînaryo vî fîlmî danî? Ew dokument bû. Lê ew dokument kî dabûn ser ev? Tu bi xwe bû? Min ez û xwe bîm. Ez û xwe bîm min fikre danî. Mesela em bêjin te wek dîkomenterî berê niha jî yanî dibêjim me te dîkomenterî tu nikarî bibî derhêner ji bo dîkomenterî. Dîkomenterî tehekumê bêhtir ji te dike wek derhênerê ew dibê derhênerê te. Çimku ez ê gelek cara min film dema min çêdikir min teswîr dikir yan ez ê malekî ez ê teswîr bikim piştî min xilas dikir ez ê çûbam montaj dîsa ji min hat xwestin ez dîsa herime ser dîsa seredana wî malê bikim dîsa ez wî pêşmergê ew birîndar ez dîsanê hindek tiştê dî bînim ev e yanî dîkomenterî dîkomenterî gelekî zehmet e çawa zehmet e lê ino tu nikarî tehekumê pê bikî. Ev e bî film bi rastî yanî bi rengekî baş me xilas kir û 2019 jî yekem car min mehrecan Dihokê erd kir ew roj jî gelekî xweş bî. Teqrîben yanî her du qaîd fîstevala Dihokê gelek mezin jî bîn yanî tejî bîn bêhed tejî bîn yanî. Yani xelkek ma ecî ma çimku li ser pêşmerge bî û şerê DAIŞ bû hat li serê wa jî û em ew birîndar jî hemî hazir bî tiştekî gelekî yanî xweş bî û min wê demê zanî ino xelkê me kurdê me çend hij sînema dikin çi hişt waqiî zêde dikin yanî. Belê bêguman Nisrîn Xan mesela hezkirina Kurda ji bo sînema belkî ji bo ya Kurdî tenê be. Ez ê wek nimûneyekî ji te re bêjim berî berî korona filmek hat Oslo bi navê Peyker. Ew jî yekî Kurdê me yê Sora film çêkiribû û film evînî bû. Yanî mesela ke evînî bû ne mesela DAIŞ bû le şer bû le bi rastî mezintirîn qa'a sînemê li Oslo hezar kes dikevênê hezar kes timam bibû. Yani yek kursî jî vala nemabû. Bes eger ez bêjim filmekî dîtir, filmekî enternasyonal gelkî bi nav û deng were belkî di pênc kurda tê dinebîne. Yani cê mixabiniyê. Ji ber kek kek Nesir Mihemed ew jî hevalkî me yê hêjayê rojnamevanê pirsekê dike. Dibe muxrice el-Kurdiye Nisrîn Abdîn كيف ترين السينما الكردية وما هي قراءتك لحضور السينما السينمائي الكردي على الصعيد العالمي؟ يعني هەبوونا دەرهێنەرێک کورد سەرانسەری جیهانی کا چاوە بینن؟ راستي معناه يعني ديارج دنيا وعالمي را يلماز قولا يعني أكبر مخرج بي باکوور یعنی زندان بی یعنی ئینسانێک زندî bî karê xwe çawa dikir wî demî yani derhêner gelek hene îro derhêner gelekî heyîn gelek kar dikin ji bo sînema kurdî pêş bikevê bi rastî jî yani em bêjin em îro weke fîsteval çimku başûr yani ya herî niha azadtir e ji hemî her sê parçeyê dî sînema niha mewcûd e yani. Heke tam ev hevalê hazir bizanin yanî baştir bizanin ino ev ji teqrîben pênc sal e her du mehrecan sê mehrecan in jî li Kurdistanê her sal yanî mehrecanê wa vedibin. Mehrecan Duhok, Mehrecan Silêmaniyê, Mehrecan Erbîl. Yanî her sê mehrecan gelek mezin û em ji ber şer çêbî û niha ez zanim ino mehrecan Kobanê jî ez pê zanim mehrecan Kobanê jî dest pê kirin ku çêkin û îhtîmal heye gelek mehrecanê dî jî werin vekirin. Wek derhênerê Kurd, derhênerê Kurd rastî ez çi cara nabêjim ew ji bo ji bo mafê xwe ji bo kurdiyatiya xwe kar dikî. Yani çima min çimku filmê wa min dîtin hestekî wa yê kurdî heye yani ew ew tişta di nav dilê wa de dixwazin kar bikin ji bo Kurda yani. Bi rastî yani em xwe hemî yani bêjin belkî malek nîne ku tu dikarî heke tu bikarî filmekê ser jiyana malekî çêkî. Her kurdek. Belê bêguman. Pirsek katibû Evîn Xan ez bawerim Mihemed Cengîr bû. بله واي بيجي دبي هناك سيناريو للفيلم عن شخص من مدينة ديريك الفكرة مكتوبة هل لديك جاهزية للإخراج أو تبني الفكرة؟ يعني بري أنا ما بحسابه بها سركر إنه برتوكا في هي الفيلم يعني دما كو يكي نيفسكار عن سيناريست ور جمتا بفاي سيناريستك حاضرة تو وك درهينر. Tu karî vî fîlmî bike tu karî vê sînaryo bike fîlm ew derfet cem te heye çawa têkiliya te di navbera te û sînarîsta çêdibe? Derhêner heke bê muntic bê wê çawa bike, bê sponser wê çawa kar bike. Lazim e der fikrek baş hebê. Ewil şî mo sponserek bibînê paşî nikanê ew ew sînarêk mo rûnê li ser çimku gelek sînaryo îro ber destê min hene. Ez her kesek dibêjê va sînaryoyê min e ez nabêjim no. Ez dibêjim ez ê bixwînim çimku hemî sînarêk jî nikarin sînaryo xwe bidine derhênera çimku heqê wa ye mafê wa ye. Îhtîmal e ez rabim ez wek derhêner fikirekî jê bibim bijî wela min sînaryo te nabê. Ez na wî nanasînim ku sînaryo xwe bidê kesekî. Ne got sada sed bawer bê nû ew derhêner çi ez bim çi derhênerekî dî bê wê rajê sînaryê wî. Yani bilanê mecal hebê di navbera we de heke bizanê wela tiştekî baş e. Taban heye lazim e bixwînê derhêner. Bes ne hemî bawer çê baweriyê ne ez rast dijim. Em pirsekî bi rengekî di bikin. Dema ku sînarîstek sînaryo xanî cem te, tu wek derhêner û wê sponsor hebe. Ew ew giftûgo navbera te wek derhêner wek sînarîst çê dibe hin cara mesela sînarîst tiştan zêde dike. Têbê ev ha ne lazim e. Tiştî lê zêde dike. Derhênerê lê bişuxulî. Derhênerê lê bişuxulê bizanê ka ew paşê te sînaryo day de ez hirim ez vî sînaryo çawa çêkim ez ê çêkim. Ez ê îhtîmal ez fikirena jê rakim fikirena danim çunku ew sîne ew derhêner jî ekîde ne hema welê wê rast jê fîlm wê çêkê. Welaye em hazir in ku çi sponsor hebê em hazir in sînaryo jî hebê em hazir in ku em ava bikin. Ne, mebesta me ew bû Nesrîn Xan, yanî tu kari teserrufê biki wek derhêner bi sînaryist bi sînaryo û xwediya sînaryo jî ne xeyî de. An jî bêje okey. Na na çi nabê çi nabê madem nabê te werê yani çi muşkile eno mesela mesela em bêjin wek Nesrîn Hesen ya Cihna Masar sînaryo da min min gelek tişt lê guhertin yani min gotî de bil'eks keyfa wê hat got erê xeberê de tiştanê lazim e werê guhertin. Ew muqtena bi vê derhêner. Em heke ne muqtena be bi derhêner bawer nakim bikarê sînaryo xwe jî bidî de. Belê. Hevalek me navê Abdulxan Tildarî ez hevalkê hêjayê wî gelek alîkarê dibe Cehîm Barid هل مأخوذة عن قصة حقيقية خصوصا أننا عايشنا الكثير من الحالات المشابهة في المخيمات ولا تزال. آه حقيقي بي. حقيقي بي. حقيقي بي كم كاري بازي بهتر دريشتر بكم بلكي من بهتر بس من إمكاني نبي زيادتر بكم فيلم ده خمطة فيلمي حتى وي حد بيشمله حفدة دقة أس حفدة دقة في الويتشيك أما هبي يعني ديوجيان كبي ديوجيانا بنابرة بكبي من هنا من قالك فيلم من تصوير كرنا يعني جي من حاضر بس حتى نوم من منتجنا ديتنا مقابل. نسرین خان فیلمێتەی پێشوازیە مرنێ کەتی جریدا فیلمان de çûye mehercana tu xelat wergirtine gelek pêşwaziya mirin 2012 heyva ne roja 13 li Duhokê hate erkirin. Heyva dua jî 2020 li Erbilê hate erkirin. مع الاسف سليمانيه قبول نکردن فیلم من لسر نزانم بچکی مجوارە رێکرد ژی قەی سۆتێکەک مەسعود دە فیلم ده هەبوون ئان بەلێ ئەو ژی ناکۆکی سیاسی بی قبول نەکردن ڕاستی عادي يعني جي من چ مشكلة منش بۆ سليمانية یاش بۆ مهرجانێ دی مچێکردی بالعكس يعني فیلم مچێکردیش بۆ وڵاتێش دەربە بۆ ئەس فیلم نیشا خەلکێکیش دەربە بکەن يعني ئەم هەمی ئەم زانن ئەم چاوە مە داعش کان مە چاوە داعش هجوم کرە پێشمەرگا و چامە يعني دەمەک درێژ خوار حتا خلاص بین يعني دوا تشتا ده بلكي تقبل گەلێک جها وەرێ کردن و بلكي تقبل نەوێ کردن بس المهم نها قيرو فيلم من ألمانيا من دا جهة جهتك أو جي منظمة إنسانية بجنة منظمة كاريداس عالمية طبعا أو قبول كر رجاء عيد المرأة بكنا عرض بكن. جدر چمانی من نرێکی حتا نو چ مهرجانە مرێکریە بس مخابن مثلا تا کۆرۆنا 2020 چاوە چی بی؟ حتى نو یەک فیستیڤال نەبەبینە يعني نابشتە فیستیڤالی محلی هەنە بەدبن ئەم بێژن فیستیڤالی محلی نها هەن ئەو ژی بس ئەمە فیستیڤالی عالەمی بەنەبینە ji بۆ. Filma. Tişkî wa nabe yanî mehrecana festîvalên dîgîtal çênabin di vê dema korona de. Hebîn online yanî min rastî min filmê xwe neda ser online çunku min piçekî ez hişkim ji vî tiştê re. Ez naxwazim film bidim hemî cihete mesela geleka gote min em ê film ser online em ê bîna xwarê ez tirsam ino film sibehî werê ew kirin yanî çênabê. Ez ê pirsek taybet bikim. Dema ku tu filmekî dibê cîhetekê de an mehercanî tu pere ser werdigire? Wallahi heta min pere newergirtine. Newergirtine. Ema xelatek zêr me wergirtiye yani em şehnaziyê pê dibînin. Ew xelata cehnema sar bes filmê me yê cehnema sar heta niho me nerêke çi meherecana. İnşallah go em xelatê ba jî dest xwe vedînin. Gelkî baş e. Te hinek mehrecan li hundirê Rojavayê Kurdistanê jî digo wê hebin wek mehrecana Kobanê û mehrecana Amûdê tiştekî ka tu derbarî vê te agahdariyê te hene? Xwedê mehrecan Kobanê gotinem got filmî bo me rêke mişwara rê kir Ew jî elesas erd bikin nizamî dî çawa çêbî yanî mehrecan çêkirin ew jî kirine online ji ber mesela korona ez jî rastî gelekî min dî çon pey nekir çawa çêbî ez zanim bijim rawestan rastî ji ber mesela korona bes inşallah rojê werê de em bibînin mehrecan yanî lazim mehrecan werê avakirin li rojava xisûsan yanî yekem Yani cerîmeteke mezin li ser zarokê Kurda mehret yani sînema Amûdê de. Ew roj nayê ji bîr kirin yani heta her sal em wê rojê tîne bîra xwe. Yani tiştekî gelek yani em me Kurda bêhtir ji wê tiştê me xwariye rastî. Mixabin yani. Belê te sînema Amûdê anî ziman yanî ew hizrê te heye sînema Amûdê em bêjin destana ku li Kobaniyê çêbû Pêşmerge û YPK bi hev re dijî DAIŞ rizgar kirin. Hizrê te heye ku tu filmekî derbarî an jî îro ro êş û azarên xelkê me li Serê Kaniyê, li Efrînê ew hizir cem te çêdibe ku pêşerojê filmê Berî niha gote te min got min hene teswîr çimku wextê penaberê Serê Kaniyê dihatin ez wek munezeme min kar dikir ez diçom kamîra xwe ve û bi stafê xwe ve min diço pêşwaziya wa xelka kir min alî wa jî him dikir him kamîrevanê min jî li gel min bî heta min dibir nêzîkê kempê de û diçûme di nav xeymê wa de û min a yanî ew film hemî niha li dev min heye û çawa roja serêkan yanî çend teqrîben bêjim te xwar 20 roj bêhtir yanî em mal nerûniştine me me dikir em me ji bo ew teswîr çawa dikim ez insanek ez daîmen erşîv ji bo xwe dihêlim îhtîmale ez rojekî li ser kar bikim îhtîmale ez ê bikim filmek yanî heta min filmek heye li ser ew jî min teswîr kiriye Kempa Kepertû çar ketibîn destê DAIŞ derketibîn. Ew navê filmê xwe jî min dayika xwe re min navê kiriye ez û çar cerg çar cerg yanî min û çar navê film min û çar cerg e. Bi rastî me me taswîr kir û em gihane nîviya film me nekarî em xilas bikin ji ber me îmkanî nebî. Ji ber em bêjin wala em ji her ne rexê Rojava de, Rojava bê Bakur bê Rojhelat bê welatê me em çi dema bixwazin îhtîmale em filma çêkin derfet ji bo me vekirîne yanî çi astengî ji ber me nayên çê girtin. Nokem filmekî em bêjin em ê çêkin. Hizrek serê min de jî heye înşallah ez ê Rojava wê filmî temam bikim. Her bijî, her bijî. Pirsek ez bawerim hevala me Rojîn Geddo, hunermenda me yê hêja ez ê bînim ser ekranê. Ha jî ke Xurşîd e. Dibê mamosta Nisrîn ma hiye suubat letî tuwacihîna inde înşa film meselen întîqal mumessilîn el-munasibîn ew el-mekan el-munasib lit-teswîr. Tişkî wiha heye li cem te zehmetî henin di wî kar û barê ku hûn dikin di warê sînema de dema ku ji sînaryo dibe film an jî hilbijartina aktoran, cih, dem wek wê bêjin ruhnî, deng, musîqe. Pirsa wê gelekî muhim bî silavê min jî jê re. Rastî gelek zehmet e yanî belkî hinek bêje wela sînema ne zehmet e. Bi rastî yanî sînema ez dibêjim hema çi bi însan ve nahêlê yanî. Ille derhênerek qewî bê û xwedî îrade bê heta bikarê filmekî tomar bike. Taban em astengiya pîşeya xwe dibînin. Dema ez bêjim ez ê stafekî bînim, misewirekî ez ê bînim, ew misewir gihate li ser şixul temam e, karê min temam e. Ez ê binêrim misewirê min înare gel xwe neaniye. Yan jî em bêjine kilakit çi qîmetê wî nîne, kilakit neaniye, ev tişte min re çêbiye jî. Baş e tê stafek şerîke çawa tu bê kilakit hatî tu li kar dikî û ez ê çawa ez ê karê xwe bikim. Em rojek sax em welê man bê înare. Piştî me film teswîr kir me dîte yanî no fe'len jî înare ji me re dibê. Em mecbûr in roja dî em dîsa wê rojê xisare me teqrîben çar 5000 wê rojê bî ji bo bes teknîk. Ji bo bes teknîk. Teknîk. 5000 çi? 5000 dolar an? 4000 dolar rojekî de xisare me bî. Ser filmê Cehnema Sar ji ber teknîk ne temam bî û misewir jî tiştê xwe temam neanîbî. Em rastî yanî ecêbmayî man ino paşî min sekinan de û me careka dî me hewl da şerîkeka dî ew şerîke jî şerîka Diko Drama li Erbîlê ka Koşyar Zêro silavê min jî jê re. Bi rastî ew eve filmê doyî jî ez li wê şerîkê çê dikim. Çimku dema ez film çêkim yanî ewe nîne xelas yanî hemî tiştê we temam in. Ev şerîke şerîkek yanî birofşênal e gelekî mezin e. Ew şerîke jî erê pere û perê xwe jî baş dibê. Bes bi rastî karê we hemî karekî birofşênal e ez ji wan muqtene'im. Dîsanê yanî rastî her karek jî hebe ez dîsanê wê şerîkê ve ez kar dikim. Her bijî yanî hinek şerîkatên he got bêjin gelek imkanî cem we hanin perê we hanin dişînin dû te. Ew mesela em bêjin wek dokodrama alîkariya min kir pêşwazî mirin û film yanî dema me taswîr dikir me dibir ewa monta montêrê wa mesela yanî perê me jî hege perê wa man jî em dîsanê em 40 me dibor yanî heta perê wan bêhna xwe re em didin. Çunku ew zanin em karekî dikin ji bo sînema. û xwe jî yanî berpirseke rewşenbîr de yê sînema ye. Gelek rastî alîkariye ji bo derhênere. Belê Nisrîn Xan mamosta keyê mamosta Elî navî bavê Alan e dostê min li vir li Osloyê. Dibêjin نتمنى من المخرجة نسرين إخراج فيلم طويل عن بطل الأمة الكردية القائد في قلوب جميع الكردستانيين المغفور له الملا مصطفى البرزاني. تشتكوها دبالة تدكشين فيلمكي سر نمر ملا مصطفى برزاني چی بکرد؟ طبعا هزرا هەر دەرهێنەرێکی دە بڕاستی ئەv هزرا هانê zû ve serê min de û berî demekî jî min postek anî xwarê min got yanî gelek min divê ez filmekî çêkim bes ew taqet min nîne ew zêda yanî nîne ez filmek bes teb'an inşaallah heke me derfetê baş dîtên û her wê werin çêkirin. Weke îro me ser cenabê serok ev filmê li ser şerê Daîş İnşallah em ê bikarin dîkomenterî yan jî filmekî dî jî li ser Babê Nemir çêkin. Belê. Ez bawerim pirsek dî hatibû min nizam la yesmah bi ardiha. Dibêje eger filmek ser derbarê sînema Amûdê bê çêkirin ez bawerim nikarin rojava biweşînin ji ber rejîm nahêle. Ew jî nerîna kek Salah Hemo ye. Ez bawerim îro ro rojava belkî nema destê rejîmê de yê yek kare filmê xwe li wir pêşkêş bike. Tu çi dibêje Nisrîn? Rast dibêjî. Min berî niha tensîq hebî bi rojava re ez herim filmekî çêkim. Filmek hemlika çîrokê jî bê ji ber yanî biçekem herîs in ser sînaryoyê xwe. Ew filme jî serê min de hê neçûye jî û wextê ez min Bi rojava re jî texilîm gotine min got derfet vekiriye çi dema tu bixwazî em hazir in. Yanî heger tiştek lazim jî be em hazir in. Yanî derî ber me nehatiye girtin çi care jî. Bravo bravo. Kek Nasir Mihemed careke dîtir ew jî rojnamevaneke dibêje yanî îro hinek filmên Kurdî hene li cîhanê tên weşandin. Gelo em karin bêjin sînema Kurdî îro ro hat xwe hat xwe çespandiye di warê di warê vê hunerê de. Taban sînema Kurdî ez bêjim gelek ciha de xuya kirin û xelatê baş jî ez bizanim destê xwe ve anîne. Sînema Kurdî nemaye wekî tu dibêjî mesela belkî gelek sînema dûr in bes heke tu herî bipirsî yan jî tu bizanî gelek derhênerê mezin yanî li Ferensa li Amerîka li Almanya bi xwe li fîstevalê herî mezin ewa xelat wergirtine. Belê. Filmek din jî Xwişka Necah Hovik ew jî parêzer û nivîskara me yê Kurd e. Ew jî xelka we ez barim ne were na. Belê ez bawerim xwişka mamoste Şevger Hovik. Belê dibê Necah. Belê dibê çi Belê dibê çi qasî jina Kurd heye di filmên derhênera hêja Nisrîn. Yanî jin wek aktor di filmê te peyda dibin? Taban filmên pêşwazî mirin rolê jinê gelek tê de heye. Gelek gelek min îhtîmam daye ser vî babetî jî. Mesela jina şehîdekî, jina birîndarekî, jina gele ji keça pêşmerge çîroka xwe dibêje mesela nav şerî de yanî gelek min jin bêhtir daye pêş. Ji ber hindê sê heşt sê heştê sê li Almanya filmê were erd kirin ji bo rolê jinê bêhtir dîtin û wê bikine roja Îd el Mer'a el Alemî. Belê ez bawer im te behsa çar keçên Êzîdiya jî kir. Min wek pêşeroj filmekî te derbarî wa de heye. Belê. Ew film jî me taswîr kiriye. Ez û çar cerg Pirtû me taswîr kiriye, me xilas nekiriye taswîra xwe temam nekiriye. Ji ber weke min gote ez dîkumenter dema ez çê dikim, ez sal bi salê ez dîr dikevim. Meselen heke ez bêjim keçek anîn piştî hat zewicî xortekî, keçekî ez ê jê bêjim, piştî hingî keçek jê re çêbî, ez ê herim du sala dîsanê ez ê seredana wê malê bikim, fekim jiyana wa keçe çawa çêbî. Îhtîmal heye hindek ji wan werine Ewropa jî yanî telefon min pir got îhtîmal e. Heke hatine Ewropa jî ji min re hê baştir bî. Ez jiyana wa ez li vê dijî teswîr bikim. Te baş ew filmê ku te çêkiribû 85 deqe pêşwaziya mirinê çend dem ter xwar yanî çendî salek bû sal û nîvek bû an zêdî wa bû? Xwedî teqrîben çar sal. Çar sala ter xwar. Û yê sponser wilo bêhna xwe li te fireh kir û Sponser jî em bêjin ji malê bî yani sponser jî ne xerîb sponser nebîn me'l esef bes wek alîkarî de'em fermanda zîrevanî wezaret rewşenbîr bîn ew piçek alîkarî ji min re kirin û şerîka dokudrama ew jî alîkar bû bêhnayî gelekî gelekî pere bî ji min re û nezanî kengî ji min xilas be. Baş e gelekî. Em karin vê pirsê jî bikin Nisrîn Xan. Çendî film îro ro rola xwe dilîze û bandora xwe dilîze li ser xelkê. Yanî wek me dît mixabin cihê mixabiniyê ye. Pey şerîkat Îranî filmekî bi navê Tewekul çêkiribû. Me di pêşgotinê de got, got xwest Hinekî wesfê xwe bidin û hege ne ji Îranê ba wê Hewlêr biçûna di vê keta destê DAIŞ wê şexsiya Kek Mesûd Berzanî kêm dikin û şexsiya zilamê xwe yê hatî kuştin em navî xwe ji bîra min çû navî Qasim Silêmanî dixwazin Qasim Silêmanî bikin lehengê reqem yek yanî ne Bêguman şûna xwe me girt wek Kurd. Û gereke Îraniya wilo nekirin. Dawî jî ez bawerim laborîna xwe xwestin diriya konsuliya Îranê li Hewlêrê. Em ê çawa tu wek wek rewşenbîr, wek derhêner karibi filmekî berevajî vî filmî bike û rola xwe bilîze? Xwedê em xwe nayne wî mistewayî heta em filmekî çêkin dijî her cîhetekî bî. Çimku derhêner navê xwe simeta xwe heye. Bes evê ev filme çêkirî ne navê wî diyar e û ne şexsa wî diyar e. Ev çi derhêner e ku filmekî çêkê ku bê nav bê, ku ne wî xuyakirin ne bi xwe ve ne bi stafê xwe ve. Teb'an yekem tişt ev dijî Hizbê Demokratî ya Başûr bî, dijî cenabê serok bî. Ewa gelek gelek hewl dan gelek tişta bikin. Nezabitî bûare bi vî rengî hatin fikirek hat serê wa got xeyalek hat got ka me vê jî biceribînin em ê fekin ka wê çawa bê. Teban ew çi care nikarin Kurda bişkînin yan cenabê serok ji ber tiştekî rast nîne. Ew filme jî dema tu çî nav filmê teban filme tê bibînî wek derhêner ez dibînim tu dizikî qesrekî de te filmek çêkiriye Te şexsek kiriye cihê cenabê serok de, heta dîzandêz ne ew dîzandêz e, heta teknîk nîne û heta ew eşxas jî ne ew eşxasî ku yanî belkî dûrê cenabê serok in ji de anîne kirine di nav de bes çi ku kerva te ji wa kesa dibê. Wekî em bêjin mamoste. Kîfah yimkin ew daxil kirbîn ew jî rengî wî bî ew jî kirbîn ew jî kirbîne wek şikilî wî û hindek photoshop çêkirine nav ti dema têş teyarê piya dibê cenabê serok esas yanî kirine ew Ez bêjim miqarena gelek mezin heye navbera filmê min û filmê Tewekkil. Filmê Tewekkil bê enwan e, bê xwedan e jî mumkin hema welê çêkirine û belav kirine. Ema filmê Pêşwazî Mirin cenabê Serok nav şerî de li gel pêşmerga şope şope çawa şerê DAIŞ tê şikandin, çawa heta gelek tiştên însanî cenabê Serok DAIŞ digirin nahêlê ku Ku ew ew DAIŞ rezîl bibe yan jî were xsîrkirin avê dikine deva de paşî bi rengekî însanî wî kesî wek însan fedkê de û pêkve jiyan yanî hemî bi hev re ne. Em bêjin êzîdî û mesîhî û hemî tewaif yek in û wextê domahîka şerî şerî jî li başîka heta salîb li ser Dêrê namînê, diçin pêşmerge dirajin salîbekî çêdikin û diçin dan û xelas yanî bizane wê tiştê de tu ehsasekî bi te çêdî. Baş e te filmek çêkiriye, filmê te hemî ne wadih e. Yanî ka filmê te, te çawa ew filme te çêkiriye û film dema xelkek bibînê ew film çi care bawer nekin herê çi fîsteval çunku fîsteval qebûl nakin va filma. Tiştekî ne waqî ye û ne dirist e û heta derhêner jî navê xwe nedaye ka em bizan kîj derhênerek kar kirî. Belê va kek Taha jî komentarek ser nivîsandiye. Ez bawer im heta film bi xwe filmekî ku yek lê dinere wek ku te jî anî ziman filmekî amator e. Yanî keskî hawî çêkiriye û ew teknîka filma gelek lê tune ye. Em karin em û te û temaşevanê hinekî lê binerin bes wek nimûne Kvalîtêta an kualîteya film. Wek dibêjin em îşê xwe ji naveroka wî naynin ji ber naverok ew rejîma Îranê ew hizrê wayî. Şev bi sextî بود. داعشیا رسیده بودن بیخ گلومه. مردم یا در حال فرار بودن یا در حال ساختن جانپناه. خط خط مقدم مدام اخبار بد می آمد. حلقه محاصره لحظه به لحظه تنگتر می شد. اربیل در آستانه سقوط قرار داشت. اگر اربیل سقوط می کرد تکلیف اقلیم کردستان عراق یکسره می شد. معلوم بود که تو اون شرایط از بغداد هم کاری بر نمی آمد. داعشیا که موصل گرفتن کمر ارتش عراق شکست. دیگر اربیل که جای خود داشت. آقا آقا فەرموو. لە فڕینەکە چ خەبەر؟ فڕینەکە باش بوو شوکر. بنەماڵەکەتان بە سڵامەت گەیشتە جێ شوکری خوا. ئەرێ قوربان توانیتان لەگەڵ بەغا پەیوەندی بگرن؟ جوابیان دانەوە؟ جوابیان کردین. جەسارەتە من لە هەوەڵەوە عەرزم کردن دووکەڵە لە بەغا هەڵناستێ قوربان. من پەیوەندیم دەگەڵ هەموویان گرت. ئینگلیسیەکان، فەرانسیەکان، دیسان تورکەکان و عەرەبەکان هەموو جوابیان کردین. پایان پێدا نایە چیمان بەسەر دێ. بەلێ نسرین خان جێ مخابنیەی تەبعەن فیلمێ سەر کەک مەسعود چێکردن بەس تشتەکی بالکێش گو تی جاری di tarîxa rejîma Îraniya li dijî Kurda ti carî ew dibêjin Kurd tune ne. Îro ro resmê Mela Mistefa daliqandine, ala Kurdî daliqandine. Yani ew jî belkî carna wek dibêjin karekî kirê tê kirin der derheqê me Kurda lê belê alîk wê jî pozitîf heye yani alîk wê jî baş heye bi bi reklam jî Kurda re. Taban ev ev menim got te berî ha kerbê wa yani hingî dibê nizanim wî çi bikin ev e meselen dijmin nikarê çi bikê mesela ev ev dîte yani nuqtekî de jî heta te Tiştek wadih sînaryo ji te temam taze nedaniye. Dibêje Kak Mesûd dibêje axa. Çi care kes nabêje cenabê serok axa. Û şaşka cenabê serok jî her kes zanê heta te nezanî te şaşka cenabê serok çawa tê girin. Bawer ke wê hizrê de. Heta te nezanî çawa şaşka cenabê serok tê girêdan. Yanî te nezanî te hezar dîzan dêst bînî ew nikarê şaşka cenabê serok çêkê wek ew çêdikin. Çimku ew zanê şaşka xwe tinê girê bidin. Tu nikarî şaşka wan girê bidî. Çi cara ji tu nizanî. Yanî hema di wê mulahezê de ew mulaheze gelekî muhim e. Baş e Eyran ji bo çê naçê Hecawal Seyde Zeyneb e. Li Şamê ye. Mala we mîrat bî. Heca we hata xwarê. Baş e tu naçî filmekî li ser Seyda Zeynep çênakî ba te salê xwe te heca xwe te li nav Şamê dikir. Te li Sûriya dikir. Sûriya gelekî ezîz e li ber te ji bo çi tu naçî filmekî li ser Sûriya çênakî? Yan jî tu dijî xelkê xwe çênakî? Mixabin ev nuqte yanî bi rastî yanî ez wek derhêner çi ca hesab nakim film jî û ez çi îtîrafê jî pê nakim. Belê rast rast dibêjî wekî dijî eger têkeve mehrecan tu carî nakeve mehrecana ji ber navê naçe mehrecan ev navê Qasim Silêmanî eger tê de hebe ew jî wek yekî teror hatiye hesêb li ser serê serê cîhanê guman ev film qebûl nabe me hinekî Komentarê temaşevanan lê binerin. Ez bawer im kek Taha Bêcanî û kek Ednan Muxtar jî tişt nivîsandin. Bes berî wê Mizgîn Hesk û hevala me helbestvanek me yê hêja yê. Dibêje ta kîjan radeyê Elmanya derfeta derfet dayî we ew çawa karê te ew çawa karê te dinirxînin. Gelo tu têkiliya te û Almanya bi hev re çêbûyî di warê hunera sînemê de û te filmê xwe dayî wa ew filmê te çawa Berî ez werime welatê Almanya min xwe teklîm ji Almanya wergirtiye. Min ji sînema mezin ya Berlîn min wergirt li Mehrecan Dihok. Ewa ji tekrîm dane min teban ew piştevan bî gelek alîkar jî bin bo fîsteval Dihok û dihatin ders didane derhênera. Yanî wek mişareka wa jî hebî di nav xelkê me de. Niha jî min têkilî gelekî heye elhamdulillah. Çimku min karê xwe heye ez karê xwe çi cara kêm nakim. Ez çi cara xwe kêm jî nakim ji Ewropiya re jî. Çimku min jî hestekî xwe heye, hizrekî xwe heye, wan jî hizrek heye. Dema ew tên petkine karê me gelek keyfxweş dibin. Gelek heval min hene tên îro sih dikin şolê me yanî gelekî keyfxweş dibin û divin ku kar jî bikin me re yanî. Gelek yanî dixwazin ku kar bikin. Gelek niha xwe hazir jî dikin dibêjin heke em herine Kurdistanê pertûkê tu wa hene, tiştê tu wa hene eke tu werî gel me em herin Kurdistanê ji ber em gelek ciheta nas nakin. Bijî wala bravo. Te baş e her du filmê xwe te firotiye kanalê wa yê televîzyonê. Tiştekî wiha çêbûye? Na Xwedê ez nafiroşim. Mişkile ez gelek hiş tiştê xwe dikim. Yani heke film jî bê mesela zêde zêde ez pê ve miteeliq im. Çimku film ji heqê fîstevala ye ne ji heqê televîzyona ye. Ez têrî nebiye ji fîstevala ve teqrîben sê sal Cehenema sar digerê li hemî fîstevalê ji derve. Yani heta nûke jî ke digerê. Çima digerê ji ber min bêqîmet nekir û min ne alişte ez rêzê li digirim televîzyona mesela televîzyon îhtîmal e sê sal çar sal filmek herî fîstevala nema teqebûl bikin çimku sal bi salê fîsteval ser du sala re nema qebûl dikin wek film. Ez îro film çêkim salek dî serê herê nema qebûl dikin ez ê bînme xwarê YouTubeê yan ez ê bedime kanala çi mişkile nîne ci min bes ema televîzyon belkî drama bêhtir daxil bikin sînema jî çi mişkile nîne bes wellahî min ew hizre nekiriye çi car ez bifiroşim film çimku rastî naxwazim bêqîmet bikim film. Ya tiştê te digihêm tu hez dikê pirtirîn car divê di mehrecana bê weşandin eflamê te bên xuyakirin paşê tu bidi sînema an bidi televîzyona an têxi YouTube de. Tebîeta filma çi ye mamoste? Tebîeta filma diçe digerî du sal heqê xwe heye bigê fîstevala fîstevalê navdewletî. Piştî du salê xwe tu dikarî filmê xwe bikî YouTubeê de bînî xwarê, tu dikarî bidî televîzyona ew jî yanî çi mişkile nîne. He. Te baş e tiştek dî heye Nesrîn Xan. Dema filmekî enternasyonal gelekî mezin çêdibe û bi milyonê pera datînin ser. Yekser di eynî deqê de difiroşin gelek sînemeyê xelkê cîhanê tevî dibêjin premye yanî cara yekem tê weşandin. Di wê premye de qiyametik pera derdixin. Tiştek hizrekî wilo tîcarî cem te tune? Rast e, ev gotin rast e. Wextê fîlmê xwe min li pêşwazî mirin min dikarîbî ez nebime fîstevalê Dihok. Bes ji bo xatirê pêşmerga min wê rojê kire diyarî ji bo pêşmerga. Em got yanî zengîntirîn xelata ji min re got pêşmerge bi xwe werin darî fîlmê xwe bikin kayê çawa bê. Rastî yanî wê rojê 1500 teqrîben bêner û pêşmerge hazir bûn. Yanî hol gelek mezin bî. Tiştekî gelek ji min re xweş bî got ez wê rojê keyfxweş bîm got min dît hol dagirtî pêşmerge bîn û hatin darî filmî û piştî derketin gelek keyfxweş bûn got me divê hûn de filma ser me çêkin ji ber em jî gelekî dixwazin got bibîn. Film tu dikarî bêjî wela ez filmê xwe nadim ez ê filmê xwe bidime fîstevalekî û bila yekem car were erdkirin. Çi film got hate fîstevalê yekem car were erdkirin û bêjinê de ewel erd yo mehrecan ew film e ew film nakeve ber xelata û çiçekî nabê jî bes dibê çi dibê yanî wê rojê mesela bijin li Dihokê filmê Kamyon derhênerekî Îranî ew film wê rojê anîne xwarê yanî teebandin xelk û alem ew jî gelek xelkê gazin jî kirin çunku dirêj bî zêde yanî hinde filma ku heke fîsteval bigirin bila ne zêde zêde dirêj jî bê eme ne zêde ew jî yanî wesaf bê temam çunku bêner teebê yanî navê fîstevalê de. Belê. Bes tiştekî dî heye Nesrîn Xan. Îro li Norwêc her sal xelata baştirîn film, baştirîn karekî derhênanî, baştirîn aktor. Demek ew filmê ku hatiye pêşwazîkirin de di sînema de, dîsa dikeve cihê de xelata de bi vî rengî. Erê rast bî jî ev jî xeberê te. No film dema werê erdkirin jî ekîd e wê meselen xelatek jî ji bo film hebê. Em ez ne wek film mesela em film wek em bêjin em Kurdistanî ne em Kurd in em nav malê de ne. Yanî wextê ji min xwestin ka filmî bide me min got awa yanî min ji bo ez film bikime erd bêjinê roja mesela erdê te wê bibê erd nabê ne mişareke ne ji bo xelata. Yê min min got berî niha jî min got film min ne ji bo ez çi xelata ji Kurdistanê wergirim. Çimku xelata herî mezin ci min ew filmê Pêşmerge ye ku were erdkirin ji bo Pêşmerga. Belê. Ka em ê komentara kek Ednan Muxtar bixwînin. Di bêrastî mêvana te gelek tiştekî balkêş got ew nizanin dersoka serokî dersot çi bikin? Ew çi yani? Okey dersok ew şaşka serê wî ye ba. Her wisa kes nabêjêt serok axa rast. Rast e kek Ednan Ednan Muxtar jî dostkî me yê hêjayî û helbestvan e û silav û rêz bo wî. Îro ro li Oslo bûye Serokê Federasyona Kurdên Komelên Kurdistanî li Norwêj. Nisrîn Xan em ê li filmên ku li dijî Kurda ji bilî filmê Tewekkul film El Erd Teyyibe hebû Tirka çêkiribû. Bi rastî bandorek gelekî xerab lîstibû dijî me Kurda. Wê rojê jî manî ziman di rêya programekî ez li vir mamoste bûm şagirdkî min ê Ereb hebû. Carekê hat xeber ji Kurda da. Min got xêr e kuro tu ji xebera ji Kurda dide. Got do me xelekek ji Erd-i Teyyiba dîtiye Kurd gelkî xerab in dijî însanê Tirk in, rejîma Tirk in, dijî însaniyetê ne. Yanî ew zarokê biçûk li wê miselselê dinerî em bêjin wê seriye dinerî. Hatî wergerandin bêguman zimanê erebî tey Erd-i Teyyiba hatî wergerandin. Feşûna xwe gelekî dîzî yanî em jî em jî karin bibûrî em jî karin wek Kurd em filmna dijî dijminê xwe çê bikin çi Tirk bin çi Ereb bin çi Faris bin û wergerînin zimanê wa û pêşkêş bikin di riya kanalan de di riya tiştan de. Taban yanî em bêjin ew sîlahekî herî mezin e ku sînema yanî sînema ne hindik e. Belkî li Kurdistanê bi xwe çavekî kiçik fetbine sînema. Çunku wextê tu bêjî ez ê filmekî çêkim hindek bêjî o dema film bo yanî tiştekî ne welê gelekî îhtîmamê nadine filma. Çima ew îhtîmamê bêhtir didine filma? Ji ber çi? Ji ku zanin wê film Aqilê zarokekî wê bibê. Aqilê mînê di serê biçûkekî de. Îro zaroka min darî filmekî bike wê bêje wela ev film e welê bî. Kurd welê bî. Rast e yanî kurê min carna tê dibêjin mama ma em Kurd yanî çima em welê ne mesela behsê diçê behsê cihet nav ji min re dike, behsê Filistîn ji min re dike, behsê gelek cihat dike ji min re. Ez jê re dima xuya kirin ino na em Kurd ne welê ne. Em Kurd wek ma balek sînema. Çunku sînema şaşek herî mezin e di mala de îro. Yanî filmek dibînin, zarok dibînin. Xas niha ev bernamcê nezilîn yanî dibînî mesela rojanê film têne xwarî. Xelk filmê xwe difiroşin. Ev ew aqilekî gelekî mezin xira jî dike. Bi rastî Erd-i Teybe jî yanî gelek tehdarî û yanî behsê Kurda kir. Bi rastî mixabin yanî ew tiştê ew dibêjin ne rastî yanî ne waqihekî. Teban ka kê filma ser me çêkê heke ne dijminê me bin. Kes nayê filma îro li ser Kurda çênake illa dijminê te bê. Ji ber çi em jî narakin filmê xwe û filman çênakin û em jî xwe bidin ji dinya û alemê re xuya kirin. Ez hêvî dikim ku piştevan hebin ji bo me û ji bo filma û ji bo hemî derhênera û bila yanî ew jî me jî bikine wek xetekî di nav yanî iqtisada xwe ya salê de meselen. Ino ne tu demek bidî vîstevalekî, ma tu demê bidî vîstevalê ji bo çi? Tu dem da vîstevalê û pa te dem neda derhênera. Derhênerê çawa wê wê filmekî bi kar bîne û xwest teknîk gelek giran e. Xaseten zehmet e. Yanî gelek gelek zehmet e ino tê tu misewirekî bînî rojekî qîma xwe kîmî sêsedî nayênî xwe bû kemîra xwe va yanî rojekî. Cema balek filmekî çêkî îhtîmala ew filmê te du heyv sê heyv jî bixwe. Yanî hatê çawa pera bîn heke te sponser nebin. Geleke ev Kurdê me yê dewlemend yanî têr û xwedî şerîke geleke ew bibine sponser bo filma. Ji ber ew jî yanî naxwesirî sibehî. Filmê te dema te filmek baş çêkî yanî bawer bila netirsî çi care ino film wê xwesar herê. Him navê te derdikevê û him sibehî întacek baş tê dîsa dest xwe ve bînî yanî du sal ne hindik e got filmekî fîstevala bigerînî yanî. Belê. Nisrîn Xan ez ê wilo têbîniyekê ji te re bêjim baş ji bo te û karê te. Li vir ew jî derhênerekî me yê Kurd Ekrem Sîtîvayê li vir nivîsandî Mesâ el xêr lekum cemî'en. يا ريت كان يعرض لنا كم مقطع من الفيلم المذكور شكرا المخرجة الكردية نسرين أكرم سيتي د تلفزيونك ألماني کار دکه ji mêj li Almanyayê û li Bremen dimîne wî carekê ji me re got em wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd ku ev stodyo di bin xizmeta we de ye bi hemî alavên xwe hemî cîhazên xwe Eger tu wî nas bike tu li Düsseldorfê ew jî li Bremenê ne gelekî hûn dûrî hev in. Karê gelekî alîkar bi ji te re kek Ekrem em wî xweş nas dikin. Însanekî gelekî mervan e. Karê alîkar bi ji te re heger filmekî te hebe ji bo montajê bi stodyo ki ji te lazim be aletên alavên teknîkî yê musîqa yê deng wa ew kar hemî peyda bike. Navê min jî jê re inşallah tiştekî baş bê yanî em bikar karekî bikin wekî berî niha jî min got min got derfet vebê mesela em hevdû nas bikin ew me nas bikin em kara bikin em gelekî em ê keyfxweş bin rastî her cihetek ku arîkar bin ji bo me û em jî arîkar bin teban ji bo me jî yanî em ê arîkar bin ji bo va şerîka. Him navê wa û him Belê Ekrem berî demakê filmekî action çêkiribû. Bi rastî gelekî xweş bû. Yani li ser ew cî mesela penaberên ku jiyana wa di Ewropa de çawa bi çi rengî derbas dibin û bi çi rengî Gelek baş e. Çimku rastî jî muhim e. Beşkerim. Silavê me jî jê re inşallah em hazir in. Belê. Pirsek pirsek Abdulxan xweşik e dibêje tu wek derhêner tu sînema tu derhênîne filma çê dike. Gelo derhêneriya şano, şanogeriyê ew dibara te jî heye ku rojekê ji roja tu bibe derhênerê şano. Yani muxric şano bi rengek basît me çêkir. Îda Newroz bî û em mistecil bîn tek heval got em ê şanokî çêkin li ser va penaberê diçine ji derveyî welat. Taban wê rojê min bîme wek derhêner jî wek yanî ekter jî ekterî jî kir yanî xelkek rastî pişt mesrehê girî yanî. Ino me xwe da welê tiştekî fe'len jî yanî muesir bî ino derkeve ji derve û ser mesrehê û ser mesrehê gelek zehmet e. Eno ne weke tê meselen sînema em mesreh zêde zehmet e. Berî isbuek bî telîfonek dîsa ji vê dê ji min re hat got me ofîsek vekiriye em dixwazin ku heke tu werî tu bigihî me ew jî kurdê me yê başûr in gotê şanoa çêkî min jî gote wela min ew fikre yanî heye ez çêkim bes min ekter dibin ektereke nebin gote ekter hene min jî got heke ekter hebin inşallah yanî madem ez ê sînema kar bikim çi mişkile nîne şano jî yanî ne gelekî eme her zehmet e rastî bes ez gelek gelek dixwazim karê xwe yê sînema zêdetir dernekevim yanî. Belê. Li vir jî em ê vê pirsa kek Şevger jî bibin û piştre pirsek me heye. دبي الأخت السنزريين تفكر بأن تعمل فيلم عن الواقع الكردي في المهجر السلبي والإيجابي من مشاكل الأسرة أو الضياع. Berî got bersivê bide ez karim vê ji te re bêjim. Berhevokek min î çîroka heye. Gelek çîrok derbarê jiyana penaberan e û karim bibin film. Karim bibin kurtefilm û karim bibin jî filmekî dirêj. Eger tu hez bike ez ê pirtûka xwe ji te bişînim. Çi mişkile nîne. Çîroka bixwîn li derbarî penaberiyê de û çi êş û azar û problemê we henin karim bibin bi rastî. Yani ez karim bikim Ez bêjim 2015 bî xortek me yê Rojava hate navê wî vê qasî nayê bîra min. Hate Yonan ji Yonan hate elmuhim çi kir Yani ne derhêner jî bî û ne bes ew hest hema welê û jiyana xwe bes bisewrînê çawa di xabê de û piştî xabê hate yona nav avê de piştî hate vê dê kire film. Bi rastî jî yanî xelatê gelek mezin wergirtên û perenê baş dest xwe bianî û tiştekî gelekî baş yanî em bêjin li ser penaber heke em çêkin yanî hema Gelekê hene mesela em çêkin. Gelek sînarek hatine ji min re û gelek muanat hene. Bi îtîbar min film li ser penabera çêkiriye û yekî dî jî destê min de min çêkiriye ez niha hewl didim li ser jiyanek dî di 82 a de filmek heye di serê min de û me sînaryo jî me nivîstiye dirêj e jî. Teban ew jî ille li Kurdistan Rojava werê navbera her du sînora de. Teban film li ser tê gotin ew ji wî demê de nesil ser her çar parçê Kurdistanê tê gotin û film çawa tê resmandin û çawa çêdibe yanî di wî demê de jî çiqa 82 de zehmetî hebî him ji nîzamê û him yanî xelkê başûr dihatine Rojava û paşî dîsa dizivirîn û gelek zehmetî didîtin. Yanî ser her çar parça tê gotin. Dica heke me rojek munticek dît ez bijim ez ê ewil hewl bidim wî fîlmî. Belê her bijît. Nisrîn Xan pirsa min ya dawî ev e. Tu wek derhêner derhênerê te bi rengekî azmûnî çêbû yanî bi demê re çêbû. Tu bi gelek kesar şixulî tu ji wa fêde kir tu hez dike got sînema tu wek derhêner kar bike. Hizrê te heye di pêşerojê de tu wek profesyonal tu hinekî bixwîne tu korşn ji xwe re çêbike di warê sînema de ji bo ew teknîkê ne di bala te de di bala evê kesên profesyonal ew jî li cem te jî peyda bibin. Ew hizir cem te heye? Sada sad bes çi car ez na ez her gelek baş e yanî çi tê akademî bî çi tê kesek yanî bes hizrê te ew bin wek em zanin meselen derhênerekî herî mezin û rehma Xwedê lê bê ewî nexwendibî Yelmaz Gulay giha çê hestî meselen derhêner nayê gotin dibêjî wellahî ji xwendin yan jî here tiştekî akademî bixwîne heta tu bibî Çimku ew derhêner hestekî wî heye nav rihê wî de wê çawa bidê. Derhêner gelek hene profesyonalên û gelek hene bes tiştekî nadin yanî bêner nikare texmîn bike. Ez bawer im wê gelek baş bê. Mesela hingî tê tişta baş bibînî pêşiya xwe xelkê di profesyonal wê gelekî muhim bê têkiliya xelkê di Ewropî te bikî gelekî baş bê. Bes her wextê tu derhêner û xwe hesab tî kurd Li ser jiyana xwe ez bawer im ew kesê profesyonel jî bê, ew kesê Ewropî jî bê nikarê wê wî fîlmî tomar bike ku ne çîrokê de bê. Em nav çîroka xwe de ne, em zanin babetê me çi ye, em zanin hestê me çi ye. Ji ber hindê ez gelek cara ez dibînim ez hema welê ez û xwe yanî fîlmê xwe çêdikim. Erê bê guman Nisrîn Xan em di warê. Çêkirina sînema kurdî ne. Bes hizrê te tune pêşerojê tu bibe yeka enternasyonal, cîhanî, tu filmekî bi zimanê îngilîzî çêbike. Yanî ew wexta tu tu wilo hizir bike dêmek divê ew teknîk, ew teknîkên profesyonalî jî tê de hebin. Lê no filmê min niha filmek min heye ew jî min çêkiriye dema niha heke hebin heke niha dengê min hinek bikin jî ku hazir bin jî mesela film me nîvî çêkiriye me nîvî temam nekiriye teban ew filmê em bêjin nîvî tê temam bikî wê almanî werê gotin çimku jin almanî ye û paşî keçik tê û çawa çîrok hebe tê girêdan yanî wê almanî bê yanî em ê bikine kurdî û almanî. Yani wê eve bibe yani tiştekî alemî ye. Min sibehî ez bawer im wê tiştekî gelekî baş. Taban em dixwazin em dixwazin bigine Hollywood yani çi nişkede nîne yani bes inşallah tumuhê min gelekî hene ez dixwazim. Çimku min dinya hemî min jiyana min biye sînema niha. Tu her bijî. Em ê vê pirsa dawî jî bixwînin û em ê karibin. Muhammed Cangîr dibêje سوال المخرج السيدة نسرين خان دراسة الإخراج هل دراسة أكاديمية أو اجتهاد شخصي؟ المغزى من السؤال لتشجيع للموهوبين للموهوبين في هذا المجال مع توفيق سركفتن. Ez bawer me ev pirs kir û te bersiv jî da. Nesrîn Xan em giyan dawiya xeleka xwe tiştek got bixwaze bêje Temaşevanên hêja derbarî hunera xwe, pêşeroja wê, ev nifşên nûhatî, tu jî ne gelkî mezin î, tu jî ciwan î, nifşên nûhatî di warê sînema di kar bikin, tu çi şîretê karê li wan bike û em ê xeleka xwe paş de bi dawî bikin. Yekem spasiya te dikim. Yekem tişt ez dixwazim bêjim tiştekî jin ji ber çê hewl nade sînema yanî keçit me gelek hene Maşallah yanî zîrekên û jêhatî ne. Ez dixwazim hewl bidine sînema ji ber sînema kurdî pêş bêhtir bikevê. Ez nabêjim mesela me hene derhêner, hene mesela me xort zilam xwe didine nav karê sînema. Heta ekterî jî, ekterî jî gelekî kêm e mixabin ez dibînim. Ez hêvî dikim ku her kesek bila netirsê ji sînema, bila yanî hene em bêjin li Kurdistanê, Başûr, Rojava, Rojhelat Îhtîmal heye piçek tirs heye tu bêjî nebêjî yanî em hê edet û teqalîdê xwe ve girêdayî ne. Ya herî muhim ino ew jî karekî gelek pîroz e ku dema ew jin rajî wî karî bike û karekî gelekî pîroz e û karek gelek serkeftî ye. Ev daîmen ez dibêjim ez hewl didim ino jinê me bila karê sînema bêhtir bişuxilin. Vaye va yek ji xelkê we ye ji Dêrka Hemko ye hevala me yê hêja Gerden Mîro dibê ez amade me ew amadeyî wek ekter ter bi kar bike ew jî li Almanya dibîne ez bawer im li Berlînê ye. Me niha gelek ekter dibin ji ber me niha hindek film hene destê xwe de em kar bînin çimku niha jî şala min negotiye jî bez gelek tişt hene li cem min ez dixwazim erdek ji min re hat berî çend sibûa Belê. Taban ew jî yek li vê dêr Almanî bî. Got min dixwazim filmekî tu çêkî li ser misilman û mesîh. Bi rastî tiştek gelekî giran e yanî ez rabim tiştekî çêkim bikevime di mişkilekî de min got ez ê piçekî rawestim ji ber ez neketime di nav babetê wa bêhtir. Piçek xetûriya wê heye jî çênabe me niha me behsê ew filmê kir ez dibêjim heke min ji bo madiyetê û pera bê ez ê ya ma rojane ez ê filma çêkim ez ê bêjim yala ev em perê xwe standin çû. Bes film film çawa film lazim e tê tê bikî film tê çawa çêkî. Tê netîca wê jî binêrî yanî îcabiyê wê selbiyetê wê danî pêşiya xwe. Tu filmekî çêdikî ji bo dinya û alemê tu çêdikî. Ne tu filmekî sibeyî çêkî tê xelkekî bêşînî. Ew piçekî ji min zehmet bî rastî min xwe piçekî da alîkî yanî derfet hene ji me re tên vekirin. Em piçekî ser xwe herîs in rastî. Belê xelk dev ji me bernadin va kek Taha Bêcanî dî ew jî pirsek nivîsand tu xwestka tu bixwînî berçavkê xwe berçavkê xwe deyên berçavê xwe ji ber bi tîpên aramîn in. Baştir belkî tu karibe bixwînî. Ez dibînim dibînim babetê Dîsa dest xweş serkeftî bî babetê giring e kak Taha silavê min jî jê re serkeftî înşallah ew jî rêz û silavê min jî ji kak Taha re hene. Ele bêguman em ê vê pirsa ha jî bibînin ku me bersiv neda belkî hewya me li mal tune be ev jî medama min e. Çınar Musa dibêje El-Muxrice Nisrîn hemmeha el-ewwel wel-axir teswîr el-waqi' el-kurdî. ماذا كان حلمها في المستقبل كمخرجة بالإضافة إلى الواقع الكردي؟ يعني ولو أو خونا چ bû dema ku tu bû derhêner yanî ew çi bû tu dixwest filmekî tu cîhanî çê bikî ser Kurda ew çi xewn cem te hebû? Xwedê xewn ez ji biçûkiya xwe de min hiş filmê Misrî bêhtir dikirin daimen yanî gelek caran min lêdan jî dixwest kiçikayî heta doyê jî ez dimam ber filmê Misrî bêhtir bêhtir ez bi wa filma ve girêdayî bîm. Piştî hingê filmê Tirkî bîn rastî çimku filmê Kurdî kêm bî. Ê bes niha wextê ez îro filmek ez bêjim ez ê tumuhê min rastî tumuhê min ji piçûkayî de jî elam bî. Karê elamê bî hece dikir. Tu bi wek rojnamevan an jî wek muzîak televîzyonê ka çi dixwest? Ez bîm muzîa jî li kenalekî li Kurdistanê ber wek gotî min şirfa kenala Amed TV jî bîm û li minesiq bîm gel gelek kenala jî gel elamiya û hem ez minesiqa alma nav penabera bîm ji elamiyê ji derve dihatin wek minezema UN minezema Qendîl gelek minezemet hebîn ji derveyê welat hatin û gelek ji Swêsra dihatin ez alîkar bîm buare. Yani gelek em diçûne di nav kempa de û me rojanê wesaqî me çêdikirin ser jiyana wa penabera. Baş e Nesrî Xan got ana me derfet da te wek Peyv TV got tu her 15 roja programekî derbarî sînema tu pêşkêş bike. Tu hazir î? Adî ye çi mişkile nîne yanî me ew derfet heye meselen ca em her 15 roja jî dijim belkî biçekî gor zirûfê însanî heke em ne meşgûl bin em hazir in çi mişkile nîne. Tu her bijî. Peyv Peyv TV ya te yê û ya hemî kesên derhênerên û dahênanin. Peyv TV bi rastî gelekî baş e û serkeftinê baş wê dest xwe bibîne înşallah li ino ez dibînim yanî kesên rewşenbîr ku karekî bikin ne wek hemî kenal çimku min gelek kenal dîtin li başûr jî çend kenal hebîn yanî heta min kar jî dikir buare ez têr nedibîm ji kenalê wa çimku min ew ew tiştê ku min dixwestin nebîn yanî ez bêjim ez ê karekî bikim ji bo kenalê ew kar paşî hindek kesa xwe daxil kiriba yan madem ez vî karî dikim karê xwe tomar bikim çê nedibî derfet ji min re ji ber hindek gelek kenal min berda. Belê gelekî spas Nisrîn Xan. Spasiya we jî her mêvanekî hazir jî. Em hatin dawiya xeleka xwe, em gelkî spasî te dikin ku tu bû mêvana Peyv TV. Temaşevanên hêja spas ji bo we teva, ji bo komentarê we, ji bo pirsên we û lêborînê em dixwazin bi rastî gelek pirs hebûn û pirsê me hebûn. Pirsê me hinkî û dema me jî derbas bû zêdî wî li zêdî saet û nîvekê derbas bû. Bi navê xwe û navê Yekîtiya Giştî a Nivîskar Rojavavanên Kurd li Sûriya û li Kurdistana Rojava ez spasiya we dikim, spasiya mêvana ezîz dikim Nisrîn Xan ku em hêvîdar in pêşerojê hin carê dî jî tu bibi mêvanê me û spasiyek taybet ji bo hevalê me Xurşîd Elêwî yê ku li kontrolê alîkariya me dikir û ev program hat dawiya wê. Careke dîtir serkeftin bo we, şevek xweş, bimîn di xweşiyê de û êvar baş. Gelek spas.